Bi navê Xwedê mezinê dilovan, 11 meha 4 2026. Bêjin cûtyarek hebû, gelekê baş bû, gelek xweş mirov bû. Başî hat ba rêkê dabêt Xwedê çêtir dizanît. Xirabî hat ba rêkê dabêt Xwedê çêtir dizanît. Evî cûtyarî hespek hebû, hemî şûlêt xwe bi vî hespî dikirin, cût û kêl bi xwe pê dikirin, bire karwana, bi xwe dibire dara, her şûlekê ba bi xwe pê dikir. Xwedê Teala rizqê wî bi rêka vî hespî da. Bêjin rojekê rabû sekire govê hespê wî têvenîne, hespê wî yê derketî, hindî lê geriya vêrê wêra he hesp berze bû. Wextê berze bûy, gundî û cîran pê hesiyan îne hatine mala wî, gotê me ya zanî hespê te yê berze bûy, gotê belê, gotê Xwedê bû te bi xêr nivêsît, Xwedê bû te bedel veket, îna gotê Xwedê çêtir dizanît. Bêjin hesp berze bû wî şevê nivist, spêdê rabû, ji xew rabû derkete ber dergehê xanî, berê xwe de tê hespê wî yê jûr da têt, şeş hespê dî jî yê dîf ra tên. Îne hema çû serê hespê xwe girt û biret axîrê ve heket govê ve ev şeş hespê dîf ra hatin, hespêt kîvî bûn ji aqarî înan. Ew hespê xwe gel wa şeşa bir da kir. Bêjin roja paştir kurê wî çû pêş hespa, berê xwe detê ev hespêt kîvî gelek lawin, ewî viya hespekî siyar bîş evêt kîvî bi xwe bihênekê pê derkevît bi xwe pê bigeriyêt. Îna serê hespekî ji evêt kîvî girt lê siyar bû wextê lê siyar bûy hespî xwe hilavêt û pên havêtin kurik li erdî da. Wextê kurik li erdî day pê wî şikest. Wextê pê wî şikestî panê babê wî pê hesiya û bû deng û dûr û gundî û cîran pê hesiyan tanê hatin. Îna gotê musîbetek hate serê te, Xwedê bû te bi xêr binivêsît. Îna careka dî gotê Xwedê çêtir dizanît. Bêjin panê pê kurkî jî şikest. Roja paştir hindek esker, hindek zabit yê dewletê gel hindek karmenda hatine wî gundî. Daxwaza cehêla kir bo eskeriyê. Lê geriyan her cehêlekê kir eskeriyê bêt girtin. Hatine mala vî cûtyarî berê xwe denê ewî jî kurekê hey belê pêwî yê şikestiye. Kurê wî nebire eskeriyê çunkî pêwî yê şikestî bû. Bêjin cehêlê gundî hemî birine eskeriyê tenê kurê vî cûtyarî ma. Bêjin piştî hingê gundî û cîran pê hesiyan îna hatine mala wî, îna gotê bû te baş çêbû cîran kurê te nebire eskeriyê, îna dîsa got Xwedê çêtir dizanît. Vêca her şûleka bît ya baş bît ya xirab bît Xwedê bû mirovî çêtir dizanît. Lewma vî cûtkêrê aqil jî hemî gava çi hat ba serî dabêt Xwedê çêtir dizanît. Vêca Rabbil Alemîn ya dirist zanît û Xwedê Teala jî dibêt hindek şûlê teyn we divêt hîn biken bû we çê bît belê bû we xirab e. Hindek şûliyê teyn we nevêt biken ew bû hewe baş e. Vêca çêtiriya şûlê Xwedê dizanît ka kîj bû mirovî baş e kîj xirab e. Vêt mirov jî bêjît Xwedê her şûlekê çêtir dizanît. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn, Xwedê Teala dînê me, welatê me, axa me parêzît û Xwedê Teala berê me bidete rêka rast û dirist. Welhamdülillahi Rabbil Alemîn.